Bi desthilatdariyê re dîroka cezakirin, zindankirin û hebskirinê jî dest pê dike. Hişmendiya serdest bi cezakirin û zindankirinê tim xwastiye sek nû fikrên li hemberê xwe tu nebihesibîne, bêdeng bihêle û bi vî awayî jî kêfa serdestiya xwe bêdawî bijî. Nivîskarê Fransî Foucault feraseta îktidarê bi metafora panoptikonê bicih dike û li ser nepêniya desthilatdariya modern xebatên xwe kirine. Foucault têkîldarê mijara hebskirinê dibêje di serdemên berê yên qiral û împaratoriyan de mirovên ku li hemberî fikrên desthilatdariyê derketin, li meydanên mezin li ber çavên gel bedenên wan dihatin parçekirin. Giyotîn jî yek ji vê şêweyê ye ku li sûk an jî meydanên herî qelebalix ve didan û serê mirovan jê dikirin. Lê bi sazkirina netewedewletê girtîgehên modern hatin avakirin. Êdî mirovên ku ji aliyê dewletê ve wek sûçdar dihatin pênasekirin dikirin nav çardîwaran. Netewedewletê rêbazên pergala xwe ya cezakirinê ango di derbekê de bikuje û parçe bike, berfirehtir kir, yanî bi awayekî psikolojîk her gêlî, her saet, her roj û her şev êdî girtî dihatin kuştin. Yanî bi kurtasî armanca girtîgehan bi dîroka netewedewletê re dibe pergala bi awayekî spî saxlam a jiyanê îzolekirin, ji xwezayê dûrxistin û ji her gêliya jiyana azad tecrîdkirin. Li hemberî vê pergala hebskirin, tunekirin û tunehesibandina psikolojîk di dîrokê de gelek kesên wek Gramsci, Mandela û her wekî din li ber xwe dane. Bi nivîs û berhemên xwe pêşengiya fikrî ji bo gelê xwe kirine. Lê em dikarin bêjin ku li hemberî polîtikayên hebskirin, cezakirin û tunehesibandinê gelê Kurd wekî gelek qadên jiyanê yên dîtir, sekna li girtîgehan jî veguherandin. Dema bi qelema serdestan Kurdistan dibe çar parçe û metîngeha çar dewletan Kurdên ku li ber xwe didin û fikrên metîngeran qebûl nakin ji aliyê van çar dewletan ve tên tecrîdkirin. Bêguman berxwedana herî bi nav û deng jî di encema 5 salan de derket holê. Ji salên nodî ve bi hezaran Kurd li İran, Iraq, Sûriye û Tirkiyeyê hatin girtin û hê jî bi hezaran girtîne. Lê girtiyan her girtîgehek xistin akademî û bi sedan tez, helbest, nivîs û berhemên cûr be cûr derxistin. Girtîgeh ji bo Kurdan êdî bûne cih û warên afirandin, wêje û nîqaşên fikrên azad. Belê temaşevan nêja, yek ji van nivîskar, helbestvan û şoreşgeran jî Xelîl Güneş ê ku di hûjdeyê qanûnê de li girtîgeha Amedê bi awayekî biguman jiyana xwe ji dest dabûye. Xelîl Güneş li Edenê ji dayîk dibe û bi pêvajiya zanîngehê tevgera azadiyê nas dike û pişt re tev li xebatan dibe. Güneş ji sala 1993 de di girtîgehê de bû. Lê her gêliyekê jiyana xwe wek hemû rêhevalên xwe bi awayekî şoreşgerî derbas dike. Xelîl Güneş di girtîgehê de rastî îşkenceyeke giran tê. Ji ber îşkenceyên xedar bi nexweşiya pênceşêrê dikeve. Tevî vê nexweşiya xwe jî di girtîgehê de jiyaneke çalak derbas dike. Xelîl Güneş her saet, roj û dema xwe ya 28 salan geh bi nivîs, geh bi helbest û bi têkoşîneke têr û tije derbas dike. Xelîl herî zêde bêriya Amedê dike. Di gelek rêzîkên helbestên wî de sêwirandinên Amedê hene. Behsa deriyên Amedê û deriyê Çiyê dike.
او پایتختا من آمد بتره بهتر تنمه بتره بهتر بکسم لجمت محروم و حوجمه بو 21 سال مپل عرضا تنکریه عمر من تف بوهارین خواه دداوی هشتن گلی و شاغ من این گهشتن عزمین جان جوان کشیان لسرکین وان بشکوکین کلیلکان و نبون نبشکوین لرهن تا کوک من برددن هری شیر عرده لآمده گرتی بو در دوراوی بچار دیواران هات بو گرتن تنه بهنا آمده برخودر دیراوی دکر جبو حبرا پینو ساخوه لسر عشق و ایوینا آمده بالا بکه جانه من مایی بگرن و بخن دل زاروکین خوین ایگر ین کو تده همبیزا خوده شیردانه ین کو کانین خواه لپی خواه هشتنه او هر سی دارکین کو ده دست مظلوم ده شوتین هیجی ظلما میتینگاران کردکن